Rapora sala 2020 sistiya Komîta Diplomasî ya TAJÊ. Rewşa siyasî. Şerê cîhanê ya siyemî ku bi şerê Kendavê sala nodî dest pê kir, sala 2020 sistiyan gihîşt asta herî bilind. Ji ber sîstema hegemonîk ango kapîtalîst bi tu awayî naxwaze pirsgirêkên heyî çareser bibe. Ev dibe sedem rojane krîza heyî kûrtir bibe, bi xwe re krîza aborî, siyasî, leşkerî, civakî, talana ekolojî her wekî dî mezin bibe. Jî heval hêza me hene ne hêza me nîne. Hêza me têra xwe hene. Hevalê dibê divê çend min jî ew hêz bi wan re hine kar û xebatê xurt bidine meşandin. Ji bo kar û xebatê me hevala jî aniye ser ziman, kar û xebatê me civakî ye. Tiştekî civakî em bidine meşandin. Em ne weke siyasetê dewleta ne û bî û bazar û ticaret û iqtisadiya weke ew behs dikin û diplomasiyê te weke ew qal dikin. Ne wextê kar û xebatê me civakî ye. Ji ber wê yekê jî her yekî tevlî me bibe karê bi rehetî jî me nas bike. Ji ber çi? Ji ber îhtîmama wan di tiştê dewletê re nemaye. Belkî her eşîrekî yekî xwe re ji hen ew cuda bes ne sewitandin jî. Ji ber vî tiştî ji xwe re îrade nabihîn, dewletê ji xwe re îrade nabihînin. Navê zilamê xwe bikin dewlet. Yanî ev tişt weke heye mesela vî tiştî îsbat dike. Yanî çayê ev tişt hebe tê mane çi? Lazim e em miqabilî wê yanî tehlîl bikin. Em zanin mesela milet ji vî tiştî bezi'î ye, ji dewletê bezi'î ye, siyasetê bezi'î ye. Miqabilî wê me çi pêş êxin? Em ê rêxistina xwe pêş êxin. Rêxistina xwe çi pêş êxin? Rêxistina xwe civakî. Û hûn baş zanibin, heger ji hemî aliya de êzdî bêzar bin, taybet fîa mutheqefa de. Mesela fîa a rewşenbîr heye, heger ev dahatin saheyê wê bêjin temam em van jî biceribînin. Ji ber rastî me xwe girîng dîtin ku di nav salekê de em karibin tekoşîna wê bikin, em karibin beramberî wê pirsgirêkê heyî, pirsgirêkê civakê em karin jê re çareseriyê bibînin. Mesela heval weke komîta diplomasî mesela em em ê hevdîtina bikin, em ê danûstendina bikin, em ê ew bikin. Yanî em karibin van tiştana hemî jî di destpêkê em ê bi mala gundok gund bi gund re em ê peywendiya ava bikin. Dema divê peywendî ew e bi serok eşîra re, bi em bêjin bi mezina re, bi jinên giranî, giraniya wan di nav mujtemeyê wan de heye. Giran ji hinek hinek jin di nav civaka me de heye, giraniya wan ji serok eşîra bêhtir heye. Yanî em van pirsgirêka hemî ji bo çareseriya wê Em ê siyasetekî çawa bidin meşandin, ji bo wê me ev tiştana xwest binirxînin. Îro me weke Komîta Diplomasî a TAJÊ, Tevgera Azadiya Jinên Êzidî, li Şingalê civîna xwe a salekê çêkir. Ev civîn bi giştî jî li ser kar û xebatê ku di vê sala derbasbûyî de 2023 hatiye meşandin, karê ku di asta em bêjin Iraqê de kar û xebatê jinên Êzidî di saheya siyasî, di saheya diplomasî de ku hatiye meşandin, bandorên wê em dikarin bêjin esas yên ku hatiye çêkirin yenî ji bona naskirina femîsayta ku di sala 2014 de li ser jin hatiye jiyankirin her wiha Fermana ku civaka Êzdî di sala 2014 de jiyan kirî, bi giştî ji bo danasîna fermanê, ji bo yanî hîn zêdetir weke jinên Êzdî ev doz li seranserî Iraqê bi taybetî jî di beşekî mezin yê cîhanê de dane naskirin, xebatekî wisa di astekî bilind de hate meşandin. Bi giştî jî mesela di nava vê salê de em dikarin bêjin weke jinên Êzdî li ser fermana ku hatiye jiyankirin di esas de ji bo darizandina Sûcdarên ku di fermanê de gelek kar û xebat hate meşandin. Yek ji van kar û xebatê esasî jî meselen li Silêmaniyê konferansa ku hatiye çêkirin her wiha em bêjin weke konferansa ku em bêjin du rojan li Libnan Beyrût hatî çêkirin beşdarbûna jinên Êzidî ya di vê konferansê de bi giştî jî ji bo salvegera fermanê nameyên ku ji welatên ku cînosayîd nas kirine ji bo ku gavekî hîn zêdetir bêjin şînber bavêjin. Tenê wisa sînordar nemînê bi em bêjin tenê naskirina cînosaytê gavên şînber werine avêtin. Ew gav jî yek ji wan ê esasî ku em bêjin sûcdarên ku bûne sebebekî esasî ku ferman çêbê werine darizandin. Ev êrîşên ku hîna berdewamiya fermanê ne li ser civaka êzidî werine rawestandin. Bi giştî jî hewldanekî di alî diplomasî de bi taybetî jî weke jinên êzidî hewldanekî mezin hate dayîn. Bi giştî jî di nava Şingal de yenî di nava xebatên xwe yên siyasî de, di nava xebatên xwe yên diplomasî de yek ji wan karên esasî jî em bêjin di Şingalê de li ser felsefe ya Rêber Apo mesela em bêjin xebat dane meşandin. Li vê derê konferansa jin û rêbertî ku li Şingal çêbûyî ji Ewropa, ji Iraqê jin beşdar bûn. Ji bo hîn zêdetir em weke jin. Bikaribin fikrê Rêber Apo nas bikin, li ser xwe bi rêxistin bikin, yekîtiya xwe ava bikin. Di vî fikrî de em çawa dikarin mesela weke jin jê sûd werbigirin û em bikaribin yanî li ser fikr û ramanê Rêber Apo weke jinên Êzdî di vê saheyê de wisa wek pêşengtiyekê bikin. Xebat li ser vî esasî hatine meşandin. Yanî bi giştî em dikarin bêjin yanî di nava xebatên giştî yanî tenê nek xebatên xweser hevdîtin û karên ku Şingal giştî eleqedar dike jinên Êzdî di nav de bi rengê xwe bi em bêjin bi fikrê xwe bi îradeya xwe cihê xwe girtin gelekî gelekî girîng bû. Ji bona wê yekê jî weke jinên Êzdî yanî em dikarin vê bêjin di sala 2023 de xebatekî di astekî baş de hate meşandin lê hîna jî têrê nake. Bi taybetî jî yanî ji bona rizgarkirina jinên ku dîl girtîne vê salê gelek hewldanê me çêbû lê hîna jî bi hezaran jinên Êzdî destê DAIŞ de dîl girtîne. Hîna jî gelek welatan ku ferman nas nekiriye hîna êrîş li ser Şingalê hene. Ji bo wê yekê jî îdiayê me em bêjin weke Komîteya Diplomasî weke jinên Êzdî hîn zêdetir em bikaribin doza jinên Êzdî, doza civaka Êzdî bigihînin hemû jinan, bigihînin hemû cîhanê, bikaribin esas yanî hewldanên xwe hîn zêdetir xurtir bikin ji bo êrîşên berdewamiya fermanê ne werine rawestandin. Sûcdarên ku bûne sebebekî esasî ferman çê bê werine darizandin. Ya herî xebatên me yên girîng jî ku em bikaribin weke jinên Êzdî di beşên xwe yên siyasî, dîplomasî de em bikaribin ji bona azadiya fîzîkî a Rêber Apo xebatekî baş bidine meşandin. Di vî alî de ew ê îdiayê me ew bê heta em bêjin yek jinên Êzdî destê DAIŞ de Di bin zilmê de ye. Em ê weke jinên Êzdî di hemû saheyê de xebatê xwe bidine meşandin. Heya ku hemû welat û cînosayîtê û fermanê nas nekin, heta hîn em bêjin sûcdar neyêne darizandin, wê xebatê me di astekî baş de were meşandin. Em bi wê hêviyê ne ku em ê bikaribin bi rastî jî ji bona temsîlkirinekî baş, temsîlkirinekî xurt yê civaka Êzdî, jinên Êzdî, em ê bikaribin xebatekî hîn bîtir bi encam bi dest bigirin. Careka dê em spas dikim.